Ev dem û hem demê we xweş be guhdar û şopînerên Dirbêsiyê FM. Careke din em li we vegeriyan bi xelekekî nû ji bernameya Jiyana Dayikê. Bi rastî xeleka me li di vê heftiya hanê de jî me berê xwe daye gundê Berkevirê. Em biriya xwe ve dihatin me dayikekê li ser rê dî. Ew jî li ber pezê xwe bû û derdora wan rûdinişt. Niha bi hev re em herin gel wê û ji bona bêhtir jî em ser jiyana wê nas bikin bi me re bin. Bînerên me niha jî em li gel dayika xwe rûniştin ji bona bêhtir em li ser jiyana wê nas bikin bi hev re em wê nas bikin. Yadê destpêkê dema te xweş bû. Sax bi, Xwedê ji te razî bi. Tu çawa yî, rewşa te çi ye? Wela elhemdullah, sax bi. Yadê em te nas bikin, navê te, tu keça kê ye? Navê min Medîne ye, qîza Mehsûmê Hecî Elî. Ser çava. Yadê tu ji vî gundî bi xwe ye? Erê wela ji vî gundî. Ji destpê xwe, destpêka xwe tu li vir û tu li vir jî zewicî? Eh. Niha em bêjin jiyana te, ji me re behsa jiyana xwe bik di dema berê de we çawa dikir, we çawa rojê xwe wekî tensîq di navbera em bêjin karê xwe wekî dîtir dikir yanî awayekî giştî we çawa derbas dikir roja xwe? Welleh me rojê xwe xweşik derbas dibûn. Xwedê yanî yanî berê xweştir bû ji ana. Erê anoka zehmet bû Xwedê ser me giran e. Yanî berê te çi bixwestaya hazir hebû. Ê wela ana ka yani tişkî ra lê nab. Yani zehmet e dema berê bik. Yani dema mesela hûn rûdniştin hûn keç tenê ji xwe beriya ku tu bizewici yani hûn keçik tenê hûn rûdniştin herî bêtir we behsa çi dikir? Bi xwe de zû keçika rûneniştin ji te rastî bêjim ez zû dizewicîm. Hîn emrê min biçûk be zewicîm. Emrê te çiqasî bû dema? Xwedê qey 16 17 sal bû çi bû ez zanim. Yani çima di dema berê de wilo bi temenê biçûk dizewicandin? Ê bi xwedê nisan. Yani wekî adet û teqalîd bûn ya nesîb bû? E e vaya adetê berê we rê bû. Di destpêkê de ev adet bû. Ê ka ez nerîna te nas bikim. Tu pê re yî ya tu ne pê re yî? Ê bi xwedê min û wî me ji hevdu hez jî dikir. We ser hezkirinê jî hev dikir. Erê wela. Em berdêlînin jî. Berdêliya min jî heye. E. Û layê apê min e. Layê apê te ye. E. Di dema berê de çima berdêlî hebû? Ê bi Xwedê qey werê bû. Yanî em bêjin te layê apê xwe kir E. û we xwişka wî jî we ji te ji birayê xwe re, we ji birayê xwe re anî. E. Belê. Di dema berê de ev tişta hanê gelek cara çêbûye. E, e gelek Yani gelek digotin ji adat û teqalîd in, gelek digotin meselen ê ba ê hevdûn in, ê gundî ne, gundiyê hev in ji bo wilo. E. Ka ji me behsa xwe û jiyana xwe bik. Diyabor e. Xwedê. Te jî anî ziman te got we ser hezkirinê hebû. E. Ekîd ana zor û zehmetî jî hebûn. Erê wele zor û zehmetî jî hebûn. Ka ji me behsa wan bik qala zor û zehmetiyê ki ter derbas bû. Ê wele de gelek çêbûye. Gelek çêbû. Wele gelek çêbûye. Belê. Xwedê. Bes yani elhemdulillah yani baş im. Me bi hev ji xwe derbas kirî heta niha û nemet. Xwedê we ji hev bihê. Sax Xwedê ji te razî. Saxtir be. Yadê niha em bêjin di dema berê de wekî kar û xebat we çi karî dikir herî bêtir? Xwedê ewiliya ez hatim em li mesilha bûn. Belê. Xwedê zilamê min avdan dikir û Xwedê ji xwe re mal mal digirtin berra didanê û ev bû wela. Wê dema hanê avdan dikir yanî ji bona erdê xwe bi xwe? Na wela felah bû. Belê. Eh felah bû. Goda Ebdal bû bê çi bû dûr bû. Û te bi xwe meselen em bêjin tu li gund rûdinê te nanê tenûrê lê nexistiye. Belê wela. Wela min nanê. Tu li ber pezê xwe yî jî. Xwedê min nanê tenûrê lê xist heta bê bes. Belê. Xwedê û cana têra me nedikir jî min êvarî nanê sêlê lê dixist. Kajmer bêj meselen hezkirina te di navbera nanê tenûrê û nanê sêlê de herî bêtir tu kîjan yek diteebe? Ê ê sêlê bêtir me re diteeb. Belê. Ji ber ku me re bêtir jî zirav dike. Tenik dike. Bes nanê tenûrê belê qirşik hebû. Wala em pir bûn. Belê. Em bêjin jiyana te di nava malbatê de bû ya li hal bû? Na wala ez heta niha jî malê de. Tu di nav malbatê de yî. Rewşa we çawa ye di nava malbatê de? Xwedê. Karê we çawa ye? Wala elhemdulillah baş. Diqede. Diqede. Zarokê te çend hev hene? Heşt. Heşt in Xwedê wan ji te bike. Sax be. Pênc keçik in. Mezin henin yan biçûk in giştî? Na wala pênc keçik in û sê lawik in. Xwedê a biçûkan ev ye. Çika wan jî wek te ye. Çika wan jî xweşik e û wek te ye. Sax be Rabbî. Ya dê ji me re behsa dema berê ji xwe va Newroz jî tê. Em dizanin rojek maye ji Newrozê re. Ji xwe destpêkê de em li te pîroz dikin. Sax be. Piştre jî em dixwazin ji te nas bikin. Xêr û selamet ser we gişar derbas be. Wallah a berê baş bû. Berê baş bû, xweş bû. Xweş bû belê bi Xwedê. Xweşik nayê bîra min rastî. Erê xeber e xeber e. Dayika min û bavê min giş mir digotin. Xwedê tew baran baya alem yanî çawa ba diçûn. Belê. Xwedê haziriya xwe dikirin yanî gelek tişt min ji xwe re çêdikirin. Ê Xwedê anoka dibê hema em ê herin bibînin û em ê werin. Belê. Wellehî nê werê. Weda jî yanî. Xweş xelk derdikevin dirûn Newroza xwe. Weda jî ne wek ê berê yê. Xwedê yanî ê me bi xwe yanî em gelkî kal û pîrê me henin yanî hebkî çîk jêr lazim dibe. Belê. Erê. Ka ji me re behsa haziriyê xwe bike ji bona Newrozê. We dema berê we çi hazir dikir? Yanî gorî dayika min wan ji mir digotin ê ji êvarî di dest pê dikirin. Erê erê. Ji êvarî di haziriyê xwe ji bona rojê kamil dikirin. Belê welleh werê. Xebera wê. Me jî haziriya xwe werê dikir. E me jî haziriya xwe werê dikirin û em diçûn wira ûca me çi lazim ba me bi xwe dibir. Belê. Belê. Berê zehmetî jî hebû. Kes nikarîbû derketa jî ema diçûn. Bes xêra berê bêtir bû. Belê. Û belê welleh. Belê. Ya dê niha em bêjin ji xwe tu li vir rûniştî bû jî derdora me jî tije ye. Rastî em kêfxweş bûn jî em hatin cem te û me Sax bi Rebî sax bi Xwedê ji we rasî be. Ji me re jî niha behsa hezkirina xwe ji pezê xwe bike. Bi Xwedê. Xwedîkirina xwedîkirina wan zehmetiyên ku tu tê dikişîne. Bi Xwedê elhemdulillah baş im baş. Baş in yanî tê qedandin. Xwedê tê qedandin. Belê. Ma min çav kir. Niha em bêjin gorî hazirkirina te ji bona ez zanim dayik pir tişt çêdikin. Yanî ji aliyê mûnê tiştên girêdayî xwarinê wan tiştên ku dihêlin em bêjin hazirkirina herî bêtir ji bona zivistanî dikin. Ji me re behsa wan bike. Em jî ji te fêr bibin, em ji te bielimin. Bi Xwedê me ji xwe re mireba çêkir. Belê. Û me ji xwe re mekdûs çêkir. Û bi Xwedê ev tişt miştê werêne. Bi Xwedê penêr em nikarin çêkin. Penêr yanî tişkî ra lê nabe. Berê çêlekek min hebû min ji xwe re çêdikir. Xwedê salê çûn me wê jî firot. Erê welleh. Niha em bêjin te behsa mireba kir. Erê welleh. Herî bêtir hûn mireba çi çêdikin mesela? Xwedê a hejîra bi, a tirî bi, tişt miştê were min ji xwe çê. A kundira bi. Em bêjin darê wan hene li vê dera hûn ji darê xwe çêdikin yan hûn? Na welleh em dikirin. Erê welleh. Em dikirin em ji xwe çêdikin. Belê. Nedê niha ji me re behsa xwe û cîranê xwe bike. Cîranê te yê li vê derû ê gund ê derdora te. Ji me re behsa we bike. Hûn çawa rûdinên? Hûn herî bêtir behsa çi dikin? Xwedê cîranê me baş in, giştik baş in. Em ji xwe li hevdu rûdinên. Awa wek merselat e. Peyvek tê ser me. Dora me tije ye. Peyvek tê ser me em ji xwe re dibêjin. Tu nebî bi Xwedê em ji xwe li wan gudarî dikin heta em radibin. Û cîranê me giş baş in elhemdullah. Erê welleh. Xwedê we ji hev re bihêle. Inşallah tim û tim rûniştinê we wilo be. Erê welleh sax be Xwedê ji te razî be. Xwedê ev. Herî dawî jî em dixwazin ji te nas bikin. Te behsa kal û pîrê xwe jî kir di dema berê de. Rûniştinên we çawa bûn? Yanî herî bêtir ew ji we re qala çi dikirin? We çi fêde ji wan digirt? Wekî sûd we çi ji wan digirt? Bi Xwedê kal û pîrê me feqîr in û ji xwe li hundir in û Yanî adî ne em şixulkî werê em ji xwe dimeşin. Belê ya zanim berê behs dikirin meselen dayik herî bêtir dengbêjî stran digotin yan em bêjin hinek ji wan çîrok jî digotin. Mereş çîrokê wan jî fêde dikir. Çîrok ji wan nayê bîra te. Çîrok carna wele pîrê ji zarok digot kalo hebkekî carna stran digotin stranî xweş bûn bes ana nema kar. Erê niha bi temenê xwe mezin bûyî. Erê bi Xwedê. Mezin bûne û erê wela sax be Xwedê erê wela sax be Xwedê ji te razî be erê wela. Kedê niha ji me re behsa çandiniyê bike. Te tiştekî li mala xwe çandiye? Xwedê me pel çandibûn, me bexdûnis çandibû, me hinek pîvaz çandibûn, ev tiştê wer. Xas me çandine. Belê. Erê wela. Em bêjin tu çiqasî tê teebe? Bi Xwedê teeba wê yanî devê derî de yî. Baş yanî. Avdan mesela em bêjin çend roj di rojê çend cara av didin? Bi Xwedê em karibe tên em ji xwe re av didin. Erê. Em bêjin li pezê te jî di danê sibeha de ew zanim didoşin di danê sibeha de. Ev yek jî li cem te heye? Bi Xwedê hîn erê me wan nedodî. Nizanin me wan nedodî. Yani ew jî zû di li cem te yan tişkî? Na welleh ma teqrîben du mehê wan bûne. Belê. Dema berê de jî eweliyat neh zewicî mesela bêjin heywanê we hebûn lawirê we. Xwedê heywanê me me ji xwe kirîn e hebûn. Heywanê me hebûn e. Herî bêtir tu tê teebî ya ya bo tê teebî? Na welleh ez teeb. Xwedê ya bo alî te na? Na welleh. Ya bo ew seyara wî hey ji xwe ew jî me pê dieyşîne welleh. Belê. Erê Xwedê. Ser seyara xwe kar. Erê welleh. Zarokê te alî te nakin bi xwedîkirina wan bokî din? Bi Xwedê wextê çêlek bû e keçika em alî min dikir û jê pê bi Xwedê ez zerim derkê ez temîniya wan lê. Wan dikim û jê pê ez. Erê walla. Niha herî bêtir li vî gundî hanê tu dirî kuy derê meselen? Xwedê. Te ya malbatek te li vê dera hebe. Xwedê em giştî bi xwe bi xwe ne. Mala min û mala bavê min bi hevdû vey. Ew mala tiyê min e. Em bi xwe bi xwe ne. Em narin cem kesî bes em bi xwe bi xwe derin cem hev. Eh. Yadê niha di dema berê de we karê pembo wan ev tişt kirine yan na? Xwedê pembo e hebû. Bes Xwedê min yek jê min gelkî nekirî na wela. Eka ew rojên ku tu pê te kir ji me re behsa wan bike. Ê Xwedê ew rojê me kirin em birê min li vê dera çêkiribû em saleke me cem wî çinî û jê pê. Ê we çawa diçinî hûn çawa bi karê xwe pê radibûn? Bi Xwedê em sibê zor radibûn ser xwe em diman heta êvarî û em dihatin malê. Belê. Eh. Yani hûn sibeha heta êvarî pê mecbûr dibûn. Erê wela. Eh, eh. Belê wela me pembo diçinî. Belê. Eh. Tu kê kê wê dema hanê derdiket? Xwedê ez û xwe hê zilamê min bûn. Belê. Eh. Zilamê te ekîd nedihat. Na. Na ew nayê. Belê. Na wela. Niha ji me re em bêjin behsa xwedîkirina zaroka bik. Te çi zehmetî tê dikişand? Wellahî ne zehmet bûn. Yanî xweş bû. Xweş bû jî bes zehmet bû jî. Yani hesretiya me em cem wan rûniştane. Encax em bi karê malê bilyane û xwarina malê bû a tiştê werê bû wala. Çima tim û dayê min gotinek hey dibêjin ê xelkê li gund karê wan bêhtir e. Ê welleh karê me pir. Belê. Belê welleh pir. Ê ma em ça bikin. Ev jiyan jî wilo ye gerek mere bi kar bike û gerek mere jî zarokê xwe xwedî bike. Erê wala me zarok. Erê elhemdulillah wala me zarokê xwe xwedî kirin û. Belê. Niha em bêjin ya mezin sax be ya mezin temenê çiqas e li kû derê rûdinê? Xwedê an ew li Ferhiyê bi mêr bû û ji anha çûyî Kurdistanê. Erê wala. Xwedê pê re be. Sax Em bêjin çend heb ji keçên te te dayî te wê zewicandiye? Min sê dane. Û bûkê te jî tune ne? Belê. Di bûkê min. Na wala hevayê malê xwe ne. Yanî li hal Eh, hal. Yadê niha gotinek te dawî herî herî dawî hebe tu bixwazi bêje meselen em bêjin tiştekî hêviyek te hebe tu bixwazi bike. Bi Xwedê hema hêviya me saxiya we yî hûn rehet bin û silamet bin. Jê pê. Spas. Ji xwe hêviya me jî ew e ku tu jî li ser quweta xwe bi tim û daîm jî tu karê xwe bi destê xwe bike. Sax be Xwedê Çêtir e ku hinek were ji dêvla me re bike. Erê xebera te ye belê wela wela. Gelekî spas ji bona te saeta te xweş be. Sax be Xwedê bi re be û Xwedê ev. Bînerên me ji xwe xeleka me ji bona vê heftiya hanê jî li gel dayika me li gundê em bêjin Berkevirê bi dayî bû. Tavê kelihanê em ji we re dibêjin bi xatirê we.